Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Ezze ve Celle em şiyandine dunyayê ku em wî nas bikin. Ji bo ku em rast wî nas bikin jî Pêxember şiyandine, kîtab şiyandine, Xwedê dûr de xwe beyan kiriye, cenneta xwe beyan kiriye, cehennema xwe beyan kiriye. Ê ku baweriyê bi Xwedê bênê mukafata wa beyan kiriye. Ê ku îmanê bi Rebbê xwe neyênê cezayê wî bellî kiriye. Ji ber wilo însanê musulman gereke daweta Rebbê xwe ji xwe re qebûl bike. Îcabeta Rebbê xwe qebûl bike. Ew wehya ku şiyandiye gereke bi wê wehyê emel bike. Xwedê Ezze we Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibe lillezîne istecabû li rabbihim el-husna. Dibe ew însanê cewaba Rebbê xwe didê, îmanê bi Rebbê xwe tênê, îmanê bi pêxemberê Xwedê tênê, bi kîtabê Xwedê tênê, riya Xwedê dimeşênê, dibe ji wa re xweşîke mezin heye. Ê xweşiya mezin ji însan re çi ye? Cennet e. Razîbûna Xwedê ye. Roja qiyametê ku însan bibe mêvanê Rebbê xwe. Ha ê ku cewabê bidine Rebbê xwe, Rebbê xwe nas bikin, Xwedê Ezze we Celle dibe çiqa xweşikayî hene ji wa însana re ne. Ema dibe ew însanê ku daweta Rebbê xwe qebûl nakin, şîrkê qoşmîş dibin veya ji riya heq derdikevin veya îmanê bi Rebbê xwe nayênin, dibe roja qiyametê eger bi qasî vê dunyaya ku em dibînin û bi qasî wê dî jî hebe, eger ku mesela îmkana wa hebana, wî fidye olarak, ceza olarak wî dabana, wî be ya Rebbî hema ji me razî be. Ema roja qiyametê mal û milkê însan feyde nadê. Sadece emelê însan feyde didê. Ji ber wilo însan gereke eqlê xwe bide şixulandin. Xwedê Ezze we Celle dibê ma hûn eqlê xwe nadine şixulandin, ma hûn fêhm nakin, ma hûn bîr nabin, çima hûn li heqîqetê nameyzênin? Xwedê Ezze we Celle di dewama ayetê de dibe ew însanê ku Rebbê xwe nas kirine û pêxemberê xwe nas kirine û wehya Xwedê nas kirine, ewana û wanê ku riya Xwedê nas nakin dibine weke hev. Însanê ku dibînê û însanê ku nabînê weke hev e. Xwedê Ezze we Celle dibe di vê dunyayê de ê ku heqîqetê dibînin ewana kî ne? Ulul elbab in. Ê ku eqlê wa heye, ê ku zanebûna wa heye, ê ku duşunmîş dibe yaw kêm xuliqand, çawa ez xuliqandim, ez çawa jiyana xwe heyata xwe dimeşênim. Demekî Rebbekî me heye, Rebbekî min min xuliqandiye, wextê însan eqlê xwe bide şixulandin wê heqîqetê bînê. Îşte ê ku eqlê xwe dane şixulandin û riya Xwedê nas kirine kî ne? Yanî wêga her kes dibe ez zaneme, her kes dibe eqlê min dişixulê, her kes dibe ez fêm dikim. Acaba ew musulmanê ku eqillî ye, heqîqetê zanê, heqîqetê fêm dike ew kîjan e? Xwedê Ezze we Celle dibe ellezîne yûfûne bi'ehdillah we la yenqudûnel mîsaq. Dibe ew însanê ku soza xwe naşkênin. Yanî însanê musulman wextê soz ji Rebbê xwe re da gereke wê soza xwe bêne cî. Soza însan çi ye? Dibe La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Dibe ya Rebbî ji te pêştir îlah tune ne û ya Rebbî Muhammed jî Resulê te ye. Min îman anî, min bawer Min îman anî, min bawerî anî, tu çi emrê min bike ya Rebbî ez ji emrê te re hazir im. Îşte însanê musulman gereke soza xwe neşkênê. Ji xwe Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibe însanê munafiq, însanê dirû kî ne? Wextê xeber didin deruwa xeber didin. Wextê sozekê tênin soza xwe nayên necî. Wextê tu emanetekê jî teslîmî wa dikê, xayîntiyê li wî emanetî dikin. Vêca Xwedê Ezze we Celle dibe însanê aqilmend, misilmanê qenc, misilmanê baş kî ye? Ew ê got soza xwe de disekinê û wextê sûndek jî xwar, wê sûnda xwe xera nakê, wê soza xwe xera nakê. Însanê musulman güvenilir însan e. Yanî tu li vê dê xeberekê bêjê, tu herê li dereke dî xebereke dî bêjê, tu herê li wê dê tişekî dî bêjê, dêmekî ew di musulmantiya te de siqintî heye. Însanê musulman gereke daîma xeberdana wî rast bê û di soza xwe de bisekinê. Wextê soza xwe de nesekinê, bere ji musulmantiya xwe şubhê duymîşkê. Bere zanibê ku ew ehlaqê îslamê tê de nerûniştiya. Yanî însanê musulman berî her tiştî gereke sozdar bê, soza wî di cî de bê û gereke îkîde bîr soza xwe li çinekê neşkênê. Pekî musulmanê qenc ev tenê na, Wellezîne yesîlûne mâ emerallahu bîhî en yûsele û însanê ku ji eqrebayê xwe re qenc e. Musulmanê merhemetlî, musulmanê şefqetlî, wextê ku malekî wî hebê, mulkekî wî hebê, çi dikê? Bi eqrebayê xwe re paylaşmiş dikê, bi nasê xwe re paylaşmiş dikê, bi muhtaca re, feqîra re paylaşmiş dikê, silê rehmê göstermiş dikê, di qarşê eqrebayê xwe de, ehlê xwe de kubariyê nakê, daîma ser serê wa merhemetlî ye, şefqetlî ye. Ew qenciya xwe jê kesmişî kin, ew qenciya xwe ji wa kesmîş nake. Yek hatiye ba Pêxemberê me gotiye, Ya Resûlallah, eqrebayê me çiqa qenciyê bi wa dikim, Ewana xerabiyê bi min dikin. Ema ez dîsa qenciya xwe dewam dikim, ka ez çawa bikim? Pêxemberê me dibê eger gotina te rast bê, ew ji te re ne baş bin û tu ji wa re baş bê, dibê weke got xweliyê bi serê wa da kê. Ê te tu digihê mirada xwe, çimkî Xwedê emrê te kiriye, gotiye we îtaî zîl qurba, Gotiye ji eqrebayê xwe re qenc be, ji nasê xwe re qenc be, ji pismamê xwe re qenc be. Yanî nebêje wela evana qenciyê bi min nakin ez jî bi wan nakim. Ew silavê nadine min ez jî silavê nadime wa. Însan gereke di qarşê eqrebayê xwe de merhemetlî bê, şefqetlî bê. Sehabîkî pêxemberê me ambargo danî ser muşrika, muşrikê Mekkehê, ema ew muşrikê Mekkehê eqrebayê pêxemberê me bûn, mektûbek ji pêxemberê me re şiyandin, got zarokê me, pîrekê me perîşan bûne, genim û ce di mal de nemayene, heywanê me perîşan bûne, welew kî ew qat edel pêxemberê me kiribûn, Pêxemberê me ji mala wî, ji welatê wî derxistibûn. Pêxemberê me mektûb ji wî sehabiyê xwe re şiyand, got, Ji wir pê ve genim bide we, zad bide we, wê ambargoyê li ser wa însana rake. Pêxemberê me eleyhîsselam daîma şefqet û merhemet li eqrebayê xwe dikir, li nasê xwe dikir. Xwedê Ezzewecelle jî çi dike? Emrê me dibê qenciyê bi eqrebayê xwe, bi nasê xwe bike. Û ayriyeten ozellika musulmanê qenc kî ye? Ve yexşewne rabbehum ve yexafûne sû'el hîsab. Û ew însanê ku ji Rabbê xwe ditirsê û ji wî ezabê Xwedê, ji wî hesabê Xwedê yî pîs ku wê însanê pîs re kê, ji wî hesabî jî ditirsê. Yanî însan tedî wextê li dinyayê dahî sûcekî pîs kiribê, zanê ku wê cezakî mezin stênê, heta ku mehkeme xilas dibê ditirsê. Dibê eceba wê çiqa ceza dine min? Ê roja qiyametê jî wextê ku tereziya te yê xêra kêm bê û gunehê te zêde bin, wî çaxî ew însan wê çê cehnemê, wê berî kevê cehnemê, wê di mehşerê de wê hetikê, wê însan eybê wî bînin, wê bê yaw me di dinyayê de me digot qey tu însanekî qenc î, çiqat însanekî pîs î. Îşte însanê musulman gereke haziriya mehkema xwe yî mezin bike, li wê de tiştekî gizlî nîne. Yanî her tiştê însan hatiye yazkirin, kîramen katibîn, yanî reqîb û etîd, nobetçiyê me ne, xêr û gunehê me dinivîsin, ji biçûçkayî yanî ji 15 salî heta mirinê bê em çi bikin? Wê xêr û gunhê me yaz kin, gereke em dîqatlî bin, em çi bikin? Em xêrê xwe zêde bikin, em gunhê xwe kêm bikin. Û gunhê ku me kirin jî em ser wa dewam nekin, em çi bikin tobe bikin. Em ser wa gunha bigirîn, em bê ya Rabbî min tobeya heçî gunhê ku min kirina xwezî min nekirana, ez êdî nakim, yek çi bike yek ji wa xeta vegerê. Û însanê musulmanî qenc kî ye? Wellezîne seberû ibtîgâe wechî rabbîhîm we eqamû's-salate we enfeqû mîmmâ rezeqnâhum sirren we alâniyeten we yedre'ûne bîlheseneti's-seyyî'e ûlâîke lehum uqbed-dâr. Û dibe ew însanê ji bo Rabbê xwe li ser îbadeta sebir dike. Li ser guneha sebir dike. Her kes zanê ku guneh xweş in. Kêfa însan ji wan re tê, ema dibê ez misilman im, ez vî gunehî nakim. Ez misilman im, ez destê xwe dirêjî heramiyê nakim. Ez misilman im, ez te'dê li însana nakim. Yanî vêga însanek were qarşê te, dikaribê şeqamekê lêxê, wilo kêfa te tê, tu dibê wela yanî va ez egîdek im, ez quwetlî me, ew nikare di qarşê min de xeber bidê, kêfa însan dê ema kêfa Xwedê nayê. Însanê misilman gereke ti carî destê xwe dirêjî bal heramiyê neke, destê xwe dirêjî bal xerabiyê neke û niyeta xerabiyê nekeve qelbê wî de. Gereke li ser guneha sebir bike û li ser îbadeta jî sebir bike. Erê rojî zor e, ema ya Rebbî ez ji bo te digirim. Erê hec zor e, ya Rebbî ez ji bo te dikim. Erê zekat zor e, ya Rebbî ez ji bo te didim. Erê limêj zor e, ya Rebbî ez ji bo te xwe ditewênim. Yanî însanê misilman gereke li ser xêra jî sebir bike, li ser îbadet jî sebir bike û li ser guneha jî sebir bike, xwe ji guneha dûr bike. Îşte Xwedê Ezze we Celle dibî însanê qenc ew e, ew ê ku ji guneha li ser guneha sebir dike û li ser îbadet sebir dike û ew însanê ku îbadetê xwe dike li mêja xwe dike û ew însanê ku şikere jî bi dizî jî yan yerine gore çi dike xêr û xêrata dike. Înfaqê ji malê xwe dike. Wextê zekata xwe dide şikere dike da însan nedî jî lê meyzênin da di riya wî de bimeşin. Wextê xêrekê vêce dide wê xêrê çi dike, gizlî dike, dibê bere di ara min û Rebbê min de bê, ji xwe re naxê fexrek, naxê kîbrek, dibê ya Rebbî ez vî tiştî ji bo te didim, bere kesek pê nehsê. Û ew însanê wextê gunehekî dikin, Xêrekê jî dixine şûna wê de. Yanî guneha bi xêra def' dikin. Daîma çi dikin? Daîma xêrê xwe zêde dikin, da Xwedê Ezze we Celle jî di wa gunehê wa bibûrê, daîma tobe dikin, daîma qenciyê dixine şûna xerabiyê de. Îşte Xwedê Ezze we Celle dibê ev însanê wilo ji wa re eqîbeteke, maleke xweşik heye. Yanî ew însan wê kevine cîkî xweşik. Pekî ew ciyê xweşik çi ye? Cennatu adnin. Wê kevine cennetul adnê. Yanî cennetê de tebeqe tebeqe hene, ê gova însanê gova tiştê qenc bike wê kevê cennetul adnê û wê ew însanê mesela ne ew tenê wê keviyê. Wextê bavî qenc be bavê wî jî wê keviyê, diya wî jî wê keviyê de, pîreka wî jî wê keviyê de, zarokê wî jî kevinê de. Ecdadê wî jî kevnê de bi şertê ku îman bi Xwedê re anîbin û pêxemberê Xwedê anîbin û tiştê qenc kiribin. Wextê ew însan însankî qenc bê ji vê ga heta Adem û ji vê de jî heta qiyametê yanî zuriyeta me û bav û kalê me wextê ku ehlê Xwedê bin ew jî wê kevne Cennetul Ednê ew jî wê kevne cennetê de û wê Wel-melaîketu yedxulûne aleyhim min kullî bab, wê dêriya ve melaîket êne ba wa, wê êne ba wa însana, wê bê çi? Wê bê selamun aleykum bîma sebertum fe ni'me uqbed-dar. Wê ew melaîket wê êne ba wa, wê bê selama Xwedê, rehma Xwedê, bereketa Xwedê li ser we bê, wê bê çiqa mekanê we cîkî xweş e, çiqa hûn hatine cîkî xweş. Ha însanê musulman gereka. Vî ehlaqî di xwe de rûnênê. Yanî gereke soza wî soz bê, gereke ser îbadeta sebir bike, gereke qenciyê bi eqrebayê xwe bike, gereke ji malê xwe înfaqê bike. Yanî wextê ku va tişta bike, ew însan mêvanê cennetê ye, wê çê cennetê, wê melaîket selama lê kin. Ema wextê ku ew însan newlo bê, Wellezîne yenqudûne ehdallahi min ba'dî mîsaqîhî, Piştî soz ji Xwedê re da û soza xwe şikand, Ve yeqte'ûne ma emerallahu bîhi en yûsala, û wextê ji eqrebayê xwe re, ji nasê xwe re ne baş bê, ji feqîra re ne baş bê, ji yetîma re ne baş bê, Ve yufsîdûne fîl ard, û di dinyayê de jî berê xwe bidê xerabiyê, fesadiyê bikê, pîsîtiyê bikê, nebaşiyê bikê, Ûlaîke lehumul le'ne, Xwedê Eze we Celle dibê le'neta min li ser wa însana bê. Ji rehma min dûr bin. Çawa Xwedê le'net şeytan kir, ew însanê ku va tişta jî bikê ji rehma Xwedê dûr dikevê, we lehum sû'ud dar û en ciyê pîs ji wa însana re ya. Vêce Xwedê Eze we Celle hefza me ji wa însana bike, Xwedê Eze we Celle me bigerêne ji wa misilmanê ku Rebbê xwe nas kiriye, Pêxemberê xwe nas kiriye, kîtaba xwe nas kiriye, heq û hiqûqê xwe nas kiriye, îşê xwe nas kiriye, Xwedê me bigerêne ji wa însana, Xwedê Eze we Celle dîn û dinya me xweş bike, Xwedê Eze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Eze we Celle me û dê û bavê me û zarokê me û eqrebayê me û cemî'ê musulmana ji qeza û bela muhafeze bike. Xwedê me tev de ef û mexfîret bike. Xwedê ciyê me teva bixe cennet. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.